Dema we xweş be guhdarên Radya Rûdawê û her wisa jî bînerên sosyal medya ya Rûdawê. Vê carê jî roja çarşemê ez û hevala xwe hevkara xwe hêvîdar li gel mîvanê xwe nêzîkî saetekê em ê di xizmeta we de bin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin. Silav li we bin gelê guhdarên hêja û gelê temaşevanan jî. Babeta me vê carê wê çi be ji ber ku mesela koç û koçberiyê di rojevê de ye bi taybetî koç û koçberiya xelkê Afxan ji ber vê rewşa ku bi ser welatê wan de hatiye di rojevê de ye. Me xwest em vê yekê bikine derfet û balê bikişînin ser koç û koçberî û penaberbûna Kurdan ku vedigere beriya salên dûr û dirêj. Tarîxa koçberbûna Kurdan, penaberbûna Kurdan çi kirin? Kurdên ku çûn derveyî welat, yên ku çûn Ewropa, yên ku çûn Amerîka û li welatên din yê dinyayê belav bûn, heta niha çi kirine? Karîbûn heta kîjan astê nûneratiya Kurdan bikin, Kurdan bi dinyayê bidine naskirin bi awayekî baş û di nava sîstema wan welatan de jî di asteke berz, bilind, hêja de cî bigirin Ji bo bikaribin bibin nûnerên baş, dîplomatên baş ji bo welatê xwe em ê bi kurtayî bêguman dîrokeke dirêj e em ê bi kurtayî behsê bikin. Me mêvanekî wiha hilbijartiye bi xwe salên dûr û dirêj li derveyî welat maye. Kek Amed Demîrhan e mêvanê me vê carê bi xwe karê wî kitêbxanevanî ye, ew bi xwe kitêbxanevan e lê ji salên piştî heştêyî û pê ve derketiye derveyî Kurdistanê. Û bûye şahidê jiyana Kurdên li Swêd, li Amerîka û li seranserî Ewropayê. Ji ber vê yekê balkêş bû yanî me got bira em ji wî bibihîzin çîroka koçberbûn û penaberbûna Kurdan. Îcarê em ji ku dest pê bikin? Em ji jiyana wî bi xwe dest pê bikin Gulîstan? Belê em ê ji jiyana wî tu bi xêr hat. Spas, Xêr hatî kek Amed. Spas, ez ez gelekî bextewar im. Bi dik jinên Kurd ên navdar û delal re me îro. Gelekî Gelekî spas. Rêz û hurmetê min bo her du we jî we heye. Zor spas. Êdî nizanim ba mirovê wisa navdar ez ê çawa behsa xwe bikim. Ne ne tê bike. Bêguman te jî gelekî xizmetên mezin kiriye. Em jî kêfxweş in ku îro tu mîvanê me yê bi rastî jî. Keka me de em ji zarokatiya te dest pê bikin û xelkê ku derê û heta vê dimahîkê em bêjin. Hala ez xelkê mintiqa Bişêriyê me, ez li wirê çêbûme û mezin bûme. Tu xerzî ye, xerzî. Na wala em tiştê balkêş e em li wirê ne lê em ne ji wirê ne jî. Ege em bi kurdî bêjin mala bavê min Botîn e û mala diya min jî Berazîn e. Hûn koçber bûne yanî. Em koçber bûne belkî li goriya bapîrê min wana behs kir teqrîben sala 1850 ya de em ji Bota re çûne aliyê Diyarbekir, ji Diyarbekir de jî hatine El Medîna ji wir hatine Bişêriyê. Lê navê her kesî qeyd kiriye bi awayekî. Em behsa ev karê wî, ev karê wî. Lê ez Bişêriyê me yanî em xelkê Bişêriyê ne deşta Bişêriyê. Xerzî. Xerzî devoka te devoka te pir xweş e. Yani tam tu dibê qey nuh ji xerza hatiye. Erê wala. Wala mintiqa Bişêriyê û Batmanê heta van salê dawî Kurd jiyanekî kurdewarî hebû û baş e. Yanî xelk xwe diparêze bi kurdî qise dike. Kurdiya wan jî baş e. Kultura wan, stranê wan jî mesela gelek stranê xerzî gelek dewlemend. Ez lê ez bi rastî bêjim ez hewqa sala li dervayê Kurdistanê mam xastin li Amerîka wextê min dest bi unîversîtê kir di not û siya da îngilîzî bixwînim kurd tune bûn. Min kesî kurdî qise bikim tune. Zanî min çawa kurdiya xwe parast? Na wellahî. Wellahî unîver bi stranê kurda. Min xwe strana godarî dikir muzîkê. Ez ê çim tenê bi telefonê min karibû bi kurdî qise bikira. Ê tu kurdî godarî nekî goyê meriv dêşê. Eger kurdî Lê muzîk bi rastî riyeke gelekî baş e ji bo parastina ziman. Ez bi xwe gelek sûdê ji dengbêja werdigirim ji bo gotinên kevin. Hinek gotin hene nemane yanî di jiyana rojane ya xelkê de nayê bikaranîn lê di dengbêjan di dengbêjiyê de hene di stranan de. Wextê ku em zarok bûn û gênc bûn gênc bûn me taben. Gulîstan godarî dikir digot harne şer. Em ê jî em ê jî şer dikin. Digot Em ê jî herne herne pêş. şer, herne pêş. Herne Em ê- pêş, Em ê herne jî pêş. birê va diçin em negihîştine derekê. Em ê jî diçin Gerek derekê. vêca bêje vegerim paş vegerim paş. Werne Kurdistanê vêca. Erê wallah. Bûyî wî min dest pê kir ew stranên klasîkê Kurdî godarê wekî Şakiro û Eyşe Şan û Meyrem Xan û û Gerabetê Xaço û xelkê dinê Mehmed Arif Cizîrî Deryayê ji bo ku ez Kurdî ji bîr nekim. Gelek baş. Ji bo goyê min ticar her xawên bimîne, paqij bimîne. Dî ez gavê seyarê siwar dibûm, hema muzîka Kurdî datanî serê. Ez çûme ber behrê, min muzîka Kurdî li gel xwe dibir. Bi wî hawayî xelk gavê ez vê gel Kurdistanê qise dikim, kêm kes texmîn dike ez hewqa sal li derva mame. Belê em Yani ji bo me hemiya derbas dibe. Me jî em gelek mane em zimana jî zanin ez û hêvîdar. Kesê ku me dibîne bawer nake ku em zimanên Ewropî dizanin. Em jî eynî tişt min tê ji xwe bawer nakin ku ez min mekteb xwendiye. Îcar xwendina xwe jî bêguman te li Bişêriyê dest pê kiriye ne wisa? Seretayî. Erê seretayî me li Awîskê dest pê kir. Awîska Bişêriyê gundê kalkê min bû. Me seretayî li wir dest pê kir û dawiyê navê em hatine Bişêriyê. Û di pay wî de tî sal Bişêriyê. Min hinekî çend meha li Batmanê û çend meha li Qurtelanê jî xwend bo meseleyê siyasî dema Hûn xort bûn. Dema lîsê xwîngerm bûn wê demê erê. Min nêzîkê salekî jî li Adapazarê xwend nav bajarekî Tirka lê min tehemûl nekir li wirê unsuriyetî û faşîstî zêde bû. Ez dageriya me Kurdistanê. Ji bo wî jî ji ew gavê ku wê hingê ez çûme nav bajarê Tirka Kurdistan ji min re şêrîntir bû. Ferq fehm kir çi ye. Êdî gavê ji bûn ji wê hingê de jî ez harime kurê harim Kurdistan şêrîn e. Ferq nake, şêrîntir e. Kesê ku ji welatê xwe derdikeve diçe welatekî biyanî wê wextê dizane ka çi ji dest daye. Yani qîmeta welatê xwe qîmeta welatê xwe Yani tu li cihê xwe dibên ya kevrê giran cihê xwe baş e. Yani mirov li cihê xwe giran e. Demê tu diçî welatekî din, tu diçî bajarekî ku ne ê te ye, ne axa te ye, ne xelkê te ye, tu jî dibî yek ji hezara. Yek ji hezarê. Ez ji we re serpêhatiyekî bêjim, misaade heye. Ser ser vê eynî wî meseleyê bû. Wextê 2006 ez hatime Kurdistanê cara yekem bo avakirina kitêbxana Zankoyê Kurdistanê nû vedibû. Êdî roja Îda Êzîdiya bû, bawer dikim dawiya meha 11 bû tiştekî wisa bû. Em wekî grûbek, heyetek ji zankoyê em çûne Îda Êzîdiya. Em çûne mala Mîr. Laleş. Erê rehmetî Mîr Tehsîn em çûne mala wî. Dû me ew kir di wê navê de me rên rojnamevanekî Amerîkî belgenamek ser Kurdistanê çêdike qismek ser Êzîdiya ye bêrguman. Dî em hat bi min re qise kir bi wan mamostê dinê zankoyê re qise kir. Gowala min teva re qise kiriye diyar e tu ji wan teva zêdetir tarîxa û kurda zanî û êzîdiya. Wana em û êzidî bi şêriyê di nav ev de dijîn. Erê. Heta niha jî gundê wa li wir in. Ji xwe pîrê wana kê ji xwe bi şêriyê ye. Ê herî mezin. Êdî em hatin Mîr Hemza Mîrzade bû wengê got karî jinka rojnamevan got ji min re tercûme bike bo Mîr Hemza re min got Hazim re pardon min got ser çav ez ê tercûme bikim. Li wirê qewal hebû. Jinikê israr kir got îlem tê stranekî bêjî. Ji qewal re Erê got bêje filan bê van ewî jî digot ez nabêjim. Dawiya dawî yekî got. Ez jî tercûme dikim jinikê re. Ew dibêje tercûme dikim strana wî nake. Wala jinikê gavê xilas kir got bo çi vî stranî gotî. Allahu Ekber bo çi vî stranî Bo çi? Ji jê pirs kir. Stran çi bû? Stran ser xerîbiyê bû. Xerîbî çiqa zehmet e, bêqedr û bêqîmet e û filan û bêvan. Heylal min xerîbê belkî ew û û welat çiqa şêrîn e û filan û bêvan. Yanî ne tam ev stran bû lê di wî babetî da bû. Got te ji bûna çi gotiye? Got ev biraderê me li muhaceretê dijî ji bûyî xatirê wî min gotiye. Îdî rojnama ji min re got vêga ew difikire li ciyekî wekî Florida Amerîka tu tadeyî li te dibe. Min got tu hîç kesî re nebêje lê ku tu dervayî Kurdistanê bî her tadeyî ye. Jiyan tadeyî ye. Min got ew felsefe kultura Kurdî ye ji berê pêş de. Ji gundekî çine gundekî xwe xerîb dibê bê em xerîb in êdî. Ne ewayê got ne dibê bira em li welatê xwe bin bira Turkê parsêl mala Milê me ser be. milê me be. Aynen. Îca çûyî ama amadeyî xilas kirî, çûyî unîversîtê, çûyî zanko li go El ez Azîzê, li Firat Üniversitesi. E, go li Firatê Üniversita ez Firatê. E, ez La çû El El Azîzê. Azîzê. E, jeolojî te xwendiye. E, mühendisiya jeolojî. E, ew jî pêwîst e ji bo Kurda. Lê çawa çêbû ku tu derkeve derveyê Kurdistana Bakur? Kîjan salê bû mesela ne? Min li 82 da dest bi unîversîteyê kir. Wê hingê zêde gelek kes yan di zîndana da bûn yan reviya bûn dervayî Kurdistanê. Derba eskerî çêbû. Erê darba eskerî çêbû ev cûntayê ewkê de. Kêm kes hebûn ku ilmekî wan ser Kurdistanê hebû. Ser tarîxa Kurdistanê ez yek ji wan kêm kesa bûm. Yanî mereqa te hebû li ser te dixwend, te lêkolîn dikir. Min zarokiya xwe de dixwend. Ez ez hêja bîdayetê gavê min dixwend destpêkê de rehmetiyê bavê min rojek telîsekî kitêb bo min anî. Yek ji wan Şerefname bû, yek ji wan Melayê Cizîrî bû. Ev ê Memozîn bû. Yani tu biçwa ku tê bûba pirtûkxane şansê te tune. Îdî gavê em çûne üniversitê me derhal ev Kurd em li hev û din kom bûn. Hizbayetî nemabû. Her kes em Kurd û çepê Tirka û Elewiyên Tirka ê Elewiyên Kurda ji xwe Kurdayetî dikirin yani em wan hesab lê Elewiyê Tirka Qizilbaş û çepên Tirka ew jî li dora me kom bûn. Yani bin aliyakî pozîtîf yan negatîf Na na pozî yani bo ku ekseriyeta zanko û îdare te faşîst bûn. Ha yani xwestin alîkariyê ji we wergirin. Ew jî weke çep. Ew Tirk û Qizilbaş di bin siya Kurda da xwe diparastin. Çimkî ew ji me zêdetir bûn lê ê ku xwe dane pêş em bûn. Wekî her car. Em Kurd em her li pêş bûn. Îdî ew Tirkên ku çep bûn, ew Qizilbaş filan dihatin dora me kom dibûn. Bi ma re bûn. Em demekî payda em zêde bûn. Ê di wê navê de jî ketime çavê dijmin. Her min tehdît dikirin. Her îdî bapîrê min jî hiqûq xwendibû, zanibû hiqûqê ez ber hinek tişta fêr bûm. Min bi xwe jî hinek kitêbê hiqûqê xwendibû, min zanibû xwe çawa hiqûqî îfade bikim bê ku qanûnekî xirab bikim. Mesela carekî konferansekî gelek mezin wêngê mecbûr ew zankoyê li Kurdistan bûn, cûnta eskerî dianîn muwazifên eskerî û konferansa dan bo qutabiya li ser dijminatiya dijminên Tirkiyê çawa dixwazin welat perçe bikin Tirkiye ve mabesta wan Kurd û ew ê şûî û komunîst û filan û bêvan çawa dijminatiya ew kê dikin. Êdî rabûn Di konver konferansê de serokê artêşa ê 6-7 wîlayeta li wê derê ye dibên qol ordê. Yani Îja tu tu derket konferansê te bi xwe ya jî wan Na na ewan konferans de em tale mecbûr çûne. Ha mecbûr hûn diçin Mecbûr godarî bikin. Ê te Ka li wirê tu rehet nesekinî wê Xera wisa xuya çavê wî ez dibînim. Dibînim newsa. E yanê di qol ordiya Tirkiye li wir rûniştê û tu rabû. Walî li wirê ye û ew ke konferans tewa bû di yek muwazifê eskerî bû yek jî serokê Enstîtuya Atatürk bû yê Kemal. Her du ka konferans da. Ser gotina va Şêx Seîd û Seyd Riza û ev tev aletê ajanê Îngilîza bûne û dijmina bûne xwestine Tirkiye perçe bikin û nizanim çi. Ê, te çi got? Gerekî ez bersiva wanakî bidim. Ê. Valla min wext hat goka kes pirsî wî heye kesî dengê xwe nekir. Carin kes pirsî wî heye kesî dengê xwe. Cara siya min got bixwedî ez ê pirs bikim. Ez rabûme Te cesaret da xwe. Min li dora xwe rên ew 500 çav hemî li min dirênin. 500 kes hebûn li wir. Wê wextê jî yanê agir û agir bû. Agir dibariye agir. Êdî min fehm kir min xeletî kiriye lê derbas bû em nikarim rûnê mînî. Ez pirsa xwe bikim. Em ew nakin. Min ji mêrik re got min got baş e tu dibêjî Şêx Seîd muxaberatê Îngilîza bûye haşa nizam çi bûye û filan û bêvan. Lê ew profesorê Tirka yek heye ew jî dibêje ku Mete Tuncay. Ew jî dibê li goriya Îngilîzê dokumentê Îngilîza Şêx Seîd ji bo Kurdistanekî serbixwe şer kiriye ne ji bonî dîn şer kiriye. Em ji kî bawer bikin? Ev vêga serî min tevlî hev bû. Ji xwe mexseda min ku ez bêjim Kurdistanekî serbixwe. Ew ê dinê teferuat e. Tefer ew jî dizanin. Gavê min wisa got ew her kes li min rind got ev serê xwe xwariye. Ew ê serê wî jêkin. Ne ew ê jêkin yanê. Xwedê min jî fehm kir min xeletî kiriye lê em rabû bûne piya eger em qise bikin. Çû. Çû. Min ji wî yê dinê re jî got ew ê profesor. Min got tu jî dibêjî ku sebebê ku Tirka li dijî Îtalyaniya şer nekiriye. Te dî Îtalyana hemî ew der û dora Behra Spî Ji Antalya heta Konyayê dagirtibûn. Hîç Tirkekî şerê wan nekiriye û bê şer derketine çûne. Ê Fransiza li Entabê û Urfayê te got haşa tecawizê jina kirine ji bonî wî xelkê dijî wan kiriye. Ê min got yanî vêga em dua bikin ku ewana tecawiz kiriye nexwe ji bonî welat kesî şer nekiriye. Tu çawa wisa dibêjî ez tê nagihîjim. Û evê Anadolê min got yanî Îtalyanî bi kêfa xwe çûne kesî şerê wan nekiriye. Bo çi bi kêfa xwe çûne. Bê şer. Ha rûniştim. Hemî çav ser min in. Ew bersiva xwe dan filan. Em derketin. Wala yekî ji muxeberatê Tirka mosa destê min girt derî da derî da. Zêr geve derî derdikevî derva. Hinek kufir jî kir ez nikarim bêjim di birê da. Got işte werî em em kerin em fehm nakin tu çi dibêjî. Mebesta te çi Mebesta te çi ye? Em saniye saniye li pey mirovê wekî te ne. Em ê te bikujin, cesetê te bavêjin pişta van gira, kes nizane kî te kuştiye. Ciyê xwe rûnê. Em carek din tiştê wisa ji te nebihîsin. Min got min tiştekî bêqanûnî nekiriye. Gotine pirs, min pirs kir. Tiştek bêqanûnî he dawe veke heqê min da. Ez jî bakî ku ez qanûnekê dizanim de. Me got lê îdî taban di nava Kurda da Ez bûme qehreman ne min tirsam ew bû. Mecbûr ma tu derket. Îja piştre tu derket. Na ez ji wirê çûme Anqerê salekî jî min li Anqerê xwend, Unîversîta Anqerê. Tîsa eynî tehdît û eynî tişt û faşîst û muxeberat. Me got bi Xwedê em li virê bin yan em ê bênê kuştin yan em ê li hinek axin têkevine zîndanê. Zatî pir kes jî wisa bû yanî. Nemaye yanî li ber me ti tiştekî nemaye. Em bi şev nikarin razên. Em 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 li zankoyê ne em bi roj diçin dixwînin dersê. Êvarê em diçin ji tirsa em nikarin razên. Çimkî em nizan tê kengê werin me bigirin. Yanî mesela wextê ku min li Elazîzê dixwend Unîversîta Firatê rojek Ez û du sê biraderê xwe em ewe dersxane hebû cihê telê ders kar dikir dersê xwe çêdikir û roje beriya îmtihana ye. Saet dor sê şeveqê ma rênd û hinek seyaretên ber bi zanko dervayî şar bû dervayî şar bû kampus. Em dor dormîtorî ev ê daxilî li virê dibên daxilî em li wirê dirênin ama seyaretên ev e neyşê yek di dosê me fehm kir ev e cemsê eskerî ne. Tê werin hemî daxilî kontrol bikin û birênin ka kî kî ye. Me çû hemî biraderê xwe şiyar kir yek bi yek me zanbû kî li kîjan odê dimîne. Rabin çi tiştê qedaxe bawe yani tiştê qedaxe çi bi kurdî be tiştek helbestekî şoreşgerî hebe stranê Gulîstan hebin stranê Gulîstan hebin hûn çûn kaset bela bûn bela bûn her kesî dikir bin erdê İdî wisa yani wisa tu mecbûr derket çû ku çû çû ku çû ku erê dema tu derket. Wala ez di ser Sûriyê de ser Şamê de çûme Swêdê. Sê çar meha jî li Şamê mam heta rê mê me peyda kir û ez ji wirê jî çûme Swêdê. Îdî li Swêdê jî. Jiyanê ji sifrê me dest pê Îca wexta tu li Swêd peya bû tu bi teyarê çûyî muheqeq yanî ji Şamê Peyatî meriv nikare. Ji Şamê heta Swêdê tu nikan peyatî. Deqa tu peya bû. Çawa bû yanî te çi hîs kir? Te dinyayeke çawa dît? Te dinya Televizyona Swêdê Keçkê zerik du metro. Wellahî ew hîç çavê min nedîtin ez Ew azadî hîsekî ku êdî ez li cihekî aram im, azad im. Jê xweştir hîsek tune bû. Êdî min li Swêdê belgenameyekî televîzyona Swêdî çêkiriye. Ew jî wê hingê întervîw bi min kiribû. Min jê re ji bo wê gotinê min xistiye destpêkê bi min dest pê dike ew belgename. Bi min azadî, azadî wisa xweş bû ewley êdî ez ê bi şev razim bê tirs. Ji sala ve em em newêrbûn razên bi şev. Em perîşan bûn. Mada min tim diêşiya. Min rojê deh cara her nîv saet carek min av dixwar. Ez hê jî wisa bûme ji wê hingê de. Îdî ji wî tirsê ji wî ewkî min got vêga îdî ez li ciyekî ewle me. Ewle me. Azad im. Kek Amed, mirov dikare bêje meselen sedemên penaberbûna piraniya Kurdan her çîrokên weke vê ne? Ekseriyet ew e, ê tabî ê penabiriya ekonomîk jî hene gelek in. Ê vêga mesela ji Herêma Kurdistanê çin sebebê ekonomîk û sebebê dinê ne, ne sebebê siyasî ne, aramiyê na. Kurdistan ji hemî welatê Rojhilata Navîn der û cîranê me teva aramtir e. Belê. Teva aramtir e û ez dikarim vî 100% bêjim hîç kurdekî ji Başûrê Kurdistanê hara Swêdê, Almanya, Emrîka vê azadiyê peyda nake bo xwe. Yanî temam ew welatekî azad e lê azadiya komelayetî, azadiya bi xwe bi şexsiyet tu wî peyda nakî. Mirov li welatê xwe şexsiyeta mirov heye. Yanî tu çi qasa jî li Ewropa em her sê jî li Ewropa mane. Tu çend li wir bimîne û jiyana te rêk û pêk bû ew bi her kêmasiyak di ruhê te de heye. Heye. Tu her pê yanî pê dihesi ku tu Mêvanî. Mêvanê li vira. Yanî wek tu zanî wek ez bi çawa dişibînim wek tu darekê ji rehê wê ji erda wê rake bibi derek din biçîne û li ber xwe bide û şîn nebe yanî. Şîn nebe û her gav problem hebe ku ku cî xwe çêke. Mesela ez ez bo ser wî gotina te ez nimûneyekî bidim. Ez naxwazim tiştekî negatîf daqê Swêdê de bêjim ku mî mala wan ava Xwedê ji wan razî be me me hewandine me parastine. Ez her dayika min rehmetî dî her roj duayê wan dikir piştî ez çûbûm wir. Digot Xwedê ji Swêdê razî be. Na yanî Kurd Kurd rastî jî bibûre. Belê. Kurd Kurdê Swêd 99 point neh yani ez şahidim her kes spasdarî Swêdê ku Swêd dergiyê xwe li me vekir wekî Kurd ne wekî yani Ewropa hemî welatê din wekî Kurd me qebûl nedikirin Swêdê me wekî Kurd Swêd wekî Kurd tu jî zani sîstemek danîn ku wekî netew me qebûl kirin zimanê Kurdî bi heman rengî bi hemî rengî û qedir dan me, pasaport dan me, me hemwelat me kirin hemwelatiyê xwe. Mala wan ava. Mala wan ava hezar carî. Ew kê çi bû mesela per demekî de ez Swêdî fêr bûm min kar dikir ez nava muesesê Swêdî de hizbên Swêdî de min kar dikir. Min carê dawet kir min çû parlamentoya Swêdê bo parle grûbê parlamentera min li ser mesela biyaniya întegrasyonê yan jî mesela Kurda min bo wan semînera da konferansa da. yan jî panela çêdikirin ez diçûm carna bo hikûmetê min çû bo hikûmetê jî semîner lê ez mesela gavê çûme ew ê parêzgeya ê nava hikûmetê min nas dikir ji min pirs nedikir ka qertê xwe nasnama xwe nîşanî min bide lê gavê derdiketî kuçê ti biyaniyekî li dere hanêkê bû ew xelkê normal ji bûna wan ne ewkekî heqê xwe heye. Tu biyanî yê. Yani tu li Swêd her bibi nizanim tu bî wezîr jî wezîr jî tu bibî kî û kî jî. Li derve tu biçi dukanekê ewsa berê xwe didin te aha tu ne Porê te ne zer e, çavê te ne şîn in. Tu ne ji me yî. Yani ew nêrîn ew nêrîn besî mirov e. Yekser yekser dibê eslê te ji ku ye. Tu dibê ez mesela tu bêjî ez Swêdî me, Alman im yan Hollandî me. Dibê eslê te. Eslê te ji ku ye. Eslê te tu çi eslî yî. Êdî biraderekî min hebû li Swêdê berî ez çûm ji hezira çêtir nebe mirovekî gelek baş bû azad ji Farqînê bû ji mala Ezîz Oxlî bû. Êdî ew piştî çend sala ku ez çûme wir ew zor berê da li Swêdê bû 20 salî wî qediya bû çû Farqînê ser erdê xwe û mala xwe filan gavê pay wî da salek filan derbas bû hat bi mêvanî Swêdê. Min jê pirs kir min got Azad Xwedêkî gavê tu çûyî yanî ev saleke tu li Farqînê dijî yan Kurdistanê ferqa mezin çi ye çi te ew dike? Ku kes ji min re nabêje tu ji ku derê yî. Aynen. Mirov ji wê pirsê aciz dibe yanî êdî bi sala tu diwestî hingî tu her kes ji te re bêje tu kî yî tu dibê ez kurd im dibê kurd kî ne. Ferqa we û tirka çi ye? Ferqa we û farisa û ereba de îca were û ji Adem û Hewa pê keve ji wan re. Ew li Almanya heye lê li Swêd tune bû ew tişta te digot ez kurd im ji ber kurd wek netew qebûl kiribûn li Almanya heye hêvîdar. Yanî li Almanya miro diweste. Dibêjin ferqa we û tirka çi ye? Ji ber ku tirk pir in. Yani 5 milyon Tirk heye li Almanya ji ber wê yê. Zimanê duyemîn Ne dewleta dewleta Alman jî ez ez vê carê ez çûbûme welatekî Latîn Amerîka çendakî berê. Xwedanê motêla lê dimam Almanê Emrîkî bû. Min û em ketine munaqeşê van tişta. Ew ê Almana ji ber ku heta îro jî resmiyet siyaseta wan Tirkî resmî çi ye wî qebûl dike. Yanî zarokê Kurda nedihişt navê Kurdî li zarokê xwe de bare konsolos û sefareta Tirka îcaze bide ku navê Kurdî ew bike. Halbikî ku tu eger lacî bî, multecî bî, penaber bî, heqê te heye tu navê xwe bi Kurdî deynî. Çimkî dewletê te qebûl kiriye tu penaber î ji bo te Kurd bûyî. Sedema penaberbûna te ew e, nasnama te ye. Ji bo wê yekê gere wisa nekiribûna wê siyasetê. Vêga çi qat kin nakin ez nizanim lê ew e tiştekî Niha baştir bûye. Niha hinek saziyên Kurda çêbûne, komelên Kurda dibêjin herin ji cem wan lîsta navê Kurdî hene, keç û kura, mesela navend heye li Bonê ji bo lêkolînên Kurdî. Te dişînin cem navendê, dibê bira navend pesend bike ev navekî Kurdî ye ya na. Her bijî. Erê û tu wê demê navê zarwa xwe dikarî deynî. Me li Swêd tiştekî wisa nedîtibû ne. Em li Swêd di vî warî de em gelekî azad yanî azad û em serbilind in jî bi Swêd. Yanî Swêd me wek netew qebûl kir. Gelek derfet dan bi rastî. Kitêbê ku li Swêd hat çapkirin ji bo zaroka. Cara pêşî di tarîxa bê Kurdê me yê Rûsya Sovyeta berê cara pêşî kitêbên Kurdî ji bo zaroka li Swêd tercüme bû. Rast. Ew ya tiştekî mezin bû ji bo. Û alîkar kitêbên çapa Kurdî alîkarî ji dewletê girtin. Nivîskaran gelekî piştgirî didîtin ji dewletê. Rast e. Îcarê min dixwest em piçekî jî behsa mesela ew ê bikin. Meselen te dî tumî em dibên niha bi taybetî em dibên diyaspora Kurd li Ewropayê. Belê. Ne diyasporayeke bi rastî mirov bibêje pişteke xurt e ji bo Kurdistanê ji bo Kurda. Kek Amed got ez çûm Swêdê di nava çend sala de fêrî ziman bû kete nava dam û dezgehên wan kete nava partiyên siyasî. Ne her kes wisa ye wek wî ye. Îşte ez dixwazim em behsa wê bikin. Sedemê penaberbûna mirov rola wê çiqas e di wê meselê de? Mesela tu ji ber siyasetê penaber bû, meyla te li ser siyasetê bû, tu çûye ketiye nava partiyên siyasî, xwendin, zanko, master. Lê evê ku ne ji ber siyasetê penaber dibin, çima guh nadin van tiştan? Niha ne tenê ew, belê. Ez dixwazim tiştekî jî bêjim. Evê ku ji ber siyasetê jî penaber dibin, diçin dikevin nava siya grûpên Kurdên siyasî û xwe ji civakê xwe qut dikin. Li Swêdê jî hebûn. Mesela li Almanya zêdetir hene. Mesela naçin ziman fêr nabin. Naçin nakevin nava sîstemê siyasetê dikin wekî ku li Kurdistanê ne siyasetê dikin li Almanya ne ji bo diaspora. Erê, erê. Armanca wan ne ji bo diaspora ye. Niha li goriya qenaeta me ez ser vî gelek fikirî me û minaqeşe jî min kiriye û me xelkê welatê dinê jî dîtiye. Niha muşkila me yê herî mezin ekseriyetê hizbên me yên siyasî siyasetekî marjînal diparêstin, îdeolojiyekî marjînal li Ewropa diparêstin. Ji bo wî gavê diçe Ewropa mesela 99% Kurda li Swêdê di nav partiyên Marksîst û çep da bûn. Ji van ê ku di nav Sosyal Demokrata bûn belkî 2% bûn. Lê Sosyal Demokrat desthilat in her demê ne? Desthilat in. Erê. Sosyal Demokrat desthilat in. Mesela Ez nava lîberala de im, lîberal hizbekî biçûk e lê îdeolojiya dewletê destê wan de ye. Li gel sosyal demokrata û li gel muhafazekara jî hevkarî dikin 95% Swêdê maqûl dibînin wan. Îdî gavê ku Kurdê me yanî sebebê çima bi ser nakevin di nava wan partiyê marjînal de serkeftî ne. Lê gavê tu dibî endamê partiyekî tenî Swêdê 3%, 1%, 4% Ray tîne tu ji 95% xwe dûr xistiye. Tu çiqa bi aqil bî fikrê te ne maqûl e. Mesela bo nimûne ew parlamenterekî Partiya Muhafazakarê Swêdê hebû wextê di not û di dua de ew hukimdar bûn li gel Hizba Lîberal ku ez tê de aktîv bûm. Min û wênakî me gelek ew dikirin. Moderat ne? Moderat e, ev moderata Ingrid Koch. Ingrid Gelek cara ji min dixwest ku ka raporekî bo min bişîne bi Swêdî halê Kurdên Bakur çawa ne. Tiştekî heqê wan ê mirovatî ez ê ew e nûnerê Swêdê bû li Yekîtiya Netewa Komîsyona Heqê Mirova. Êdî carekî min jê re nivîsand min got yek ji wan muşkila me yê herî mezin Kurd nikarin bi zimanê xwe ji Xwedê re jî dua bikin. Jinik şoq bû. Got çawa? Ê min got mizgeft bi tirkî ne dua. Êzîdî ji xwe Êzîdî û Mesîhî nikarin ji xwe Êzîdî îbadetxaneyê wan ji xwe tune. Îbadetxane Êzîdiya ji xwe qedaxe ye û ev ê Kurdan nikarin bi Kurdî dua bikin û yan bi Kurdî cuma bixwînin û filan. Ku ev e tiştekî zaf muhîm e ger ez ev mesela min e ku. Mesela serekî ji xwe carî ez nikarim çawa tiştekî wisa çêdibe. Dawiyê ji min re got tiştekî zaf balkêş eynî li ser vî gotina te. Ku Amed got bi Xwedê dilê me ji Kurda re dixwaze yanî wekî heqê mirova ew kê yanî çawa ev rewşa tê de ne ne rewşekî maqûl e ne lê hîç hizbekî Kurda ku em bikaribin pê re kar bikin tune îdeolojiya wan dijî me ye. Em ê çawa piştgirtina wan bikin? Hemî Marksîst Leninîst bûn ser gotina te. Ew Venstre partiya marjînal ew jî marjînal bûn. Niha di hikûmetê de piçekî ew. Yanî di nava civaka xwe de ne meqûl in. Vêca Kurdê me jî diçûn xwe li wan digirin. Ketine maqûl. Îdî ji bo wî ew hem civata Swêdê baş fêr nabin. Hem di civata Swêdê de marjînal in. Û ne tenê Swêdê li Almanya jî wisa bû, Brîtanya jî wisa bû, li her derî ev bû. Îdî ev çend heb ji me em ji wî qalibî derketin. Mesela Bo nimûne gelek destpêkê de gelek birader ji min çawa tu çî nav kapîtalîsta kar dike ew hizba kapîtalîsta Burjuwazî. Burjuwazî filan ê min got kêfa min ji burjuwazî re tiye çawa ez feqîr im ez feqîr im lê jiyana burjuwazî hez dikim. Yanî li Almanya jî meselen diçin dikevine nav partiya çep. Partiya çep a Alman tu cara nebûye desthilat. Û îhtîmal nîne ku di di 50 salê dî de jî bibe desthilat. Di lînke ne di lînke. Di lînke yani Kurd ez min bi navê Kurda di lînkê nas kir. Min nizanî Wisa ne. Heta kengî min nizanî di lînkê. Avêga min yekem car Jîne çin wek Venstre Partiya. Partiya Çep a Almanya. Kêm in dengê wa kêm in di parlamentoyê de. Çend keçkê me kirin parlamenter. Parlamenter e. Ya vêga baş e yanî Kurd zîrek in. Bê minaqeşe mesela ji ber ku ez serokê Ez dibêjim kes tune yê rêkê li ber va gencana veke. Her bijî ya mesele tev ew e. Dam û dezgeh nînin. Enerjiya me ev hizbên me yê xasten piştî 75 hatine avakirin. Enerjiya Kurda xistine qenalekî negatîf. Marjînal. Qenalekî marjînal. Mesela ez wextê ku li Swêdê ji ber ku ez. Nava ewkê de aktîf bûm û demekî kurt e rawêjkerê wezîrê mesela penabera û kulturê bûm jî Birgit Frîge bû navê wê nake ewkê. Ji min re raporê evê daîra biyaniya dihat li ser jiyana biyaniya li Swêdê. Sedî çend serkeftine, çiqas întegrasyon heye, aktîvîtê wan çi ne. Di nava 120 miletê ku komeleyê wan hene, komeleyê wan ê ew kene, Kurd reqem yek bûn di aktîvîtê nava nava 120 de. Lê ew aktîvîte enerjiyekî xelet diçû. Xelkê dibirine ser koça, dibirine ewkê. Welatekî demokratîk e tê çima herî televîzyonê îşgal bikî bêje nûçe bide. Ê televîzyon dibê eve terorîstin hatin me îşgal kirine. Otobanê digirin mesela. Otobanê bigire. Digirin ê xelk here ser karê xwe. Ê xel xelkê wirê aciz dikî yek ew kurd jî dibine krîmînal. Gavê dewletê de ew raporekî krîmînal çêbû li gorî cezayê wî û ewkî wî ye. Bi kêmayî pênc sal tu nikarî îşekî baş bigirî. Ew dikeve sicîla mirov. Sicîla mirov dikeve dosya mirov. Ê bi sedhezara Kurda krîmînîleze kirin. Yanî ji bo wî mesela min wê rojê yekî ji min pirs dikir hatibû vê derkê camêrek behsa ew kê dikir. Mesela normal tu dibêjî ez ê diaspora lobî çêkim. Ya beriya tu ders karekî bikî ka der û dorê xwe birêne. Di vî mesela lobî de kîjan milet serkeftî ne? Ji bo çi serkeftî ne? Cûhî bi serkeftî. Cûhî bi serkeftî ne, Ermenî serkeftî ne, Yunanî serkeftî ne. Lê ji bûna çi? Rê û rêbazê wan çi ne? Rê û rêbazê wan çi ye? Metodê wan ê kar çi ye? Ka pêşiyar ji xwe re wî fêr bibe. Teben ewana ewana di nav merkeza civatê de ne. Ewana ne li qeraxê ne. Ewan ne li qeraxê ne. Erê di nav her kesî de hene lê di merkezê de ne. Ku tu merkezê bide ku ku tu nêzîkê ew ê biryarder bî. Mesela bo nimûne ez ê ez ê nimûneyekî bêjim öyle. Wextê ku el Swêdî mesela not û yekî de ev penaber jî çêbû. Not û yek bû, not û du. Wextê milyona Kurd bi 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 teriqîn bi Not û çiya not Erê, yeke çêbû. erê not û yek bû. Ew parlamentereka Swêdê lîberal telefonê min kir. Got Amed got hûn çima naçin ba serokê kilîsa Swêdê pê re qise bikin. Got ew ji bajarê min e. Ê wê hingê kilîse parçeyek ji dewleta Swêdê bû yanî sîstema dewletê ew ew ka asayîşa netewî da bû. Got harin li gel qise bikin bira mesela penabira li kilîse alîkariya we bike. Mesela we be bo dewletê ne hikûmet bo dewletê. Gola mala te ava. Erê, fikrek baş. Wê hingê me komîteyekî çêkiribû û li mala min jî hatibû avakirin vê Kurdîska Samordning Komîtê. Komîta Hevkariya Kurda. Ev ê hemî hizbên Kurda dervayî çend heba wê komîtê de hatibûne ew kirin. Bi hevkariya rehmetî Cewher Namiq ew jî min jê re got ew pêşniyarê pêşkir kir. Bûyî awayî me ava. Min ji wan re got nûnerê komîtê Min got hel meseleyekî wisa ye, ez dikarim wext veqetînim em harina Uppsala, merkeza wan Uppsala, em harin bi serokê kilîseyê re qise bikin. Em çûn gelekî camêr bû. Qedrê me gelekî girtin. Got em ê pêşniyar bikin bo hikûmetê ku dê hezar Kurdê lacî bîne vir. Min got ez dibêjim ku hûn ji hikûmetê re pêşniyar bikin yarmetî bide ew mesrefê tê wan dê hezara bikî wî perey Kurd bira herin mala xwe ser erdê xwe biçî bibin. Sedam dixwaze Kurdistanekî bê Kurd. Em xizmeta wî nekin. Ku ev e fikrekî zaf baş e. Lê ew Kurdê bû asta ber û pismamê xwe, serê xwe, xwe gîştande Swêdê hûn yarmetiya wan bikin em minetdarê werin. Her Kurdekî xwe gîştande Swêdê. Got tamam. Ewî li gel ewkê qise kir. Pay wî ew parlamenter jî li gel serokê Hizba Lîberal a qise kir ku Bengt Westerberg cîgirê serokwezîr bû. Belê. Ewan di nav xwe de pêşniyar kir destpêkê de gotin em ê 50 milyon kron bidina Kurda alîkarî bo laciya bişînin kirine 350 milyon. Îcar keka me dema me dema me ber bi dawiyê ve diçe Gulistan ne hayê te jê heye. Em niza çawa derbas bû bi rastî gelekî gelekî sohbeteke xweş bû. Amerîka jî nekir. Me behsa Amerîka jî nekir û em em ber bi dawiyê ve diçin. Yanî diaspora Ewropî bi taybetî em em sînor bikin Ewropa niha. Çawa dikare xwe ji vê xeleka. Teng derxîne û baştir aktîftir be yanî efektîftir be mebesta. Efektîftir be wala yek ji wan a yanî gere Kurd rêxistinê profesyonel ê wî welatî da carekî bixebtin. Di nav hizbê wan da bixebtin li wirê dijîn qedera wan dibêjin bira yanî feyda wan bigihîje wî welatî. Yanî wekî ne tenê xwe bifikire lê wî welatî jî bifikire. Ku tu li wî welatî feyda te gihîşt ji wan re serkeftî bî, tu ji xwe re jî serkeftî bî. Û tu ji wî welatî kanî gelek tişta fêr bibî. Fêr bibî. Teknolojî, demokrasî, heqê mirov, heqê zarok û jin li va welatana li Ewropa gelek pêşketî. Ev welatana 500 sal şerê vî tiştî dikin. Rast e. Kurd kanin ji Em bêjin qalikê xwe bişkînin. Ew qalikê qalikê bişkîne. Mesela ew e. Mesela di wextê min di nav hizba liberalê Swêdê de aktîv bûm. Em fêr bûn çawa ajenda datînî, çawa rapor dinivîsînî, çawa minaqeşe dikî, çawa muxalefeta biryarê dikî, meşrûyen. Çawa pêşniyara sosyal dibe, Kurd sosyal dibe. Ez wana ev fêr bûm. Mesela gavê ez çûme Amerîka min xwend û dest karê kitêbxanevaniyê kir, ez derhal daxilî rêxistinê profesyonel li ser kitêbxanevana bûm ê eyaleta Florîda da û yê hemî Emrîka. Hê jî aktîf im li ê hemî Emrîka. Ê em fêr bûn çawa têkevine komîta, çawa ajenda çêkin. Etîket jî muhîm e Kek Amed. Yanî Ewropî bi rastî pir dîqet dikin. Tu bi kîjan cil û berga çûye pê re rûniştiye. Tu çawa diaxifî, rabûn rûniştina te, xwarin û vexwarina te yanî ji wan re gelekî muhîm in ev tişt. Zor muhîm e ku tu bikar bî wana. Ji xwe ew civatekî vekiriye bo ku civata vekiriye însanî wî rast û rast qise dikin. Nabêje li pişt qisa wî çi hebû gelo bo çi vî çîrokî ji wan. Kuro tiştek tine peyam tine. Ewa ji te re got ewa xilas. Got gotina xwe got jî gotina xwe bêje. Em jî piçekî wisa bûne ha em ê ev ê em ji Ewropa tên hema çi be em dibêjin. Vê ev ê Kurdî me mesela gotinekî meşhûr e dibê dîwaro ji te re dibêjin bûkê tu fehm ke. Kura bi bûkê re qise bike. Dava çi dîwarê dikê. Tu çima ji dîwara dibêjî. Çima ji dîwara dibê bûkê re qise bike. Tev ji wan îşe werdin wexta yanî bêje ev wisa ne. Yani divê mirov her tiştî bi nav bike û bi nav bike bas e. Ez vêga perîşan bûme li Kurdistanê di vî warî de nizanim ev dîwar çi dibêje. Ez çime kurê xelk dîwara re qise dike. Kes rasterast nabêje. Îndirekt hemû tişt wisa li dorê dizîvirin dizîvirin dixwazin Çekî meseleyeke kulturî ye jî ha. Meselen Kurd hez nakin ew ê beramberî xwe bêşînin yekser jê re bêjin. Em hemî wisa mezin bûne. Dibê nebêje wê dilê wî bimîne. Ewropî na zarokê xwe mezin dike ku yekser bêje bê bê virde wê de. Min ji biraderekî xwe re got vê meselê xelkê Amedê ye. Hê got ba me dibêjin tu rast û rast ji dînara dibêjî. Tenê ji dînara dibêjî ku yekî dîn be tu rast û rast dibêjî. Dilê wî namîne. Bi aqil re tu nabêjî. Him got mala me têk çî bî. Em ewqasî kusûr sal li Ewropa man. Emerîka man fêrî rast û rast ê qise bikin. Em vêga hatine em nizanin çawa qise bikin. Tiştekî dî jî siyaseta wan jî ev e. Yanî siyaseta Ewropa jî. Belê. Em li wêrê mane siyaseta Ewropa jî raste rast e. Yanî çi be ew e. Ew e. Wisa dibêjin miletî wî jî wisa fêr bûyî. Belê. Ez bawer im em hatin dawiya programê. Programê. Gelekî zû xelas bû gelekî. Programek ji ter têr nakit. Têr nakit. Min wisa ez wisa tê gihîştim. Programek jêr têr nakit. Em karim heftiya tê jî berdewam bikin yani ta asteng nînin pêşiya me. Çîrokê me zaf ma tiştek serê me de hatiye ez biraderek min e ji re dim yekî Ewropî Amerîkî 500 sal bijî ew tiştê bi serê me de hatine bi serê wan de nayên. Ma çi bi serê me de Aynen wisa ye. Wisa ye wallah. Wallahi em kanin xela xeleka duemî jî çêkin. Em ê em dikarin berdewam bikin. Kengê çêkin ez amade bim. Heftiya bê jî heftiya bê vê saetê de em ê her sê bera vaye bera guhdarvanê me jî bizanibin, temaşevan jî bizanibin heftiya Em ê behsa Amerîka bikin. Em ê behsa Amerîka bikin. Payda jê minek behsa Afrîka bikin. Ez ji Afrîka zaf hez dikim. Ez Afrîka gere em bêpar nehêlin. Ê Kurd hene li Afrîkayê jî. Wellahî ciyê ku ez çûbûm tune bûn min nedît hiç kurdekî lê ekîd kurd hene. Hinek cara behs dikin behsa kurdên Na na Sûdanê dibêjin. Ez çûme ew kî ez çûme Rewandayê bi mêvanî du sal berê unîversîtê gotin kurdekî Batmanî li virê heye. Ne tenê kurd Batmanî bi ser de. Lê min wînakê nedît. Yani em mêvanê xelkê bûn, program hebûn. Em gihîştin dawiyê guhdarên hêja yên radyoya Rûdawê û temaşevanên li ser sosyal medyayê jî. Sohbeteke gelekî xweş bû bi rastî û sûdmend bû ji bo me jî û ji bo we jî. Heftiya tê em ê careke din li gel Kek Amed Demîrhan berdewam bikin. Bi xwe pirtûkxanevan e, karî wî kitêbxanevanî ye lê gelekî dîtiye û gelekî geriyaye ji ber vê yekê kesê herî baş e ji bo gotûbêjkirina vê babetê. Em spasiya wî dikin. Spas vê carê heta heftiya heta heftiya tê hûn jî her şad û bextewer bin. Spas.